Gerew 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 kanê ger oy kanê ger Hey gerew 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 mişkê ger Tirkî panîrê taraw kanê ger oy kanê ger Tirkî panîrê taraw mişkê ger Hey ew para xêr û şere kanê ger oy kanê ger Ew para xêr û şere mişkê ger. Bê temaşevanê jem dengê botan ked û xebatê xwe gundigê Melî ziyareta Mela Derwêş salê cargê miletê gundigên Melî û yên derûberên mêvan û misafirên wan tên vê dê cejna xwe her yekê 15 şer jî dikin ser vê ziyaretê miletê tê mêvanên tên wan cejna xwe dil û can pîroz dikin em jî îro vê dê çend nêrînên we gotinên we axaftinên we em ê bisînî barim ev bername dilê hemî temaşevanên hêja delal bin. Dayê tu çawa nî tu baş î? Em baş î dayê Xwedê şerat bî. Navê te bi xêr? Hûn xêr hatî. Tu sax bî. Navê te bi xêr? Te çi navê min e? Ma çat min çi navê te? Em siba bê gundiyê me lê em ê bijî em mêvanê dayika xwe ne. Ne dibe em navê te bizanî. Navê me Asya ye. Asya. Ê tu her hebî Asya dayika hêja û delal. Bica çira te ewilê navê xwe negot? Bom got belkî hûn kê. Ne waya. Tu xwedê çira te navê xwe negot? Me navê xwe nabîje xwe. Navê xwe nabîje hemî kesê. Tu nabîje hemî kesê. Dayika min navê xwe nabîje hemî kesê. Tu her hebî dayika min. Ema bawer bike dayê tu zarara me nade tu kesê. Yani ji me piştrast be dayika hêja Ne ne tu xêr hûn xêr hatî hûn ser serê me hatî hûn ser. Tu her sal tê vê dê an tu îsal tenê hatî? Na ez her tê. Ne waya tu her tê. Tu ji gundgê Merlî an tu ji gundê dê hatî? Ez gundgê Merlî me. Tu ji kî malbatê? Navê malbata her çi ye? Mala malbata min mala Şêx e. Belê. Û mala Mehmûdê Mela Îsif e. Belê dayê. Û navê boyê me Ehmed e. Belê dayê. Navê diya me Henîf. Tu her hebî. Me ku te navê te gotin maşallah te navê Silale Hemîşkê vegot. Na te got Silale te şe Silale me. Eyvallah tu her hebî dayika min. Te pirsyar Tu gelê sax bî û xatirê te dayika min. Xwe xêr û silamet ser serê min ser çavê min. Sax bî spas ser te tê ser serê min dayika selam. Sax bî spas. Tu çawa nî tu baş î? Baş e xwe dişe razî be hûn gelê xêr hatîn. Sax bî navê te bi xêr? Navê me Emîne. Xwişka Emîne roja te îro vê dê çawa borî? Roja me gelek xweş bûyî. Sihayê zû ku em têne xwana xwe çêkîn. Piştî xwanê zel û melûm hemî tên ser ziyadê komil bin. Wê dê heçî xwarin çêkî ji xwe re me re xwanê li bildin wa. Yanî sifre mezin çêdikin. Heçî ji kû ve bê serê xwanê li xwe xêr û miyê xwe. Ji ev hingî sal vê gelenekê rast dikine. Düzenlemiş dikine. Tu ji Şirnex hatî? Ez ji Şirnex hatim. Lê belê ez bîko gundigan e. Serçava tu xêr sirme. Rastî vê payîzê em dawetkê de me hevdît zaten. Belê rast aynen. Daweta Ertaş û sadece ser xêrê be. Xwedê şer razî be. Ebdurehman bî ne weye? Belê rast e. Çi malbatên Ertaş û cihê min cide tu her hebî tu gelê sax bî. Gelê sax bî. Sax bî. Xwedê şer razî be. Hûn ji eynî şekil dereq me gelê değerlî ne. Hûn gelê xêr hatî. Xwedê Teala huzîr û keyfê serêne bide heval. Xwedê şer razî bî inşallah. Hûn ji eynî şekil de. Xwedê tu her hebî. Gelê sax bî. Dayê tu çawa nî tu baş î? Elhamdulillah îman selamet be hûn gelê xêr hatî serçavê dayê. Xwedê emrê hewe dirîj ke. Navê te bi xêr dayê? Meryem. Xwişka Meryem hûn sev çi her sal tên vê dê? Wellahî em tê sera mirgê xwe birê me. Em tê sera mirgê xwe, em xêra mirgê xwe dî û awlê tu dibînî wey ziyafet kê, wey festîval kê, hem seyran e, hem ziyaret e, hem keyfxweşî ye. Xwedê Teala hemî misilmanan bîbela bike. Keyfa me ji şewretê hûn holî digerî gundo dero. Xwedê hem tê xêr û xêrat li vê dê dî û sero ziyaretê û sero miriyê xwe û ji we re Yasîn hat xwînî û ji we re gîska şerjî dikî û xêra wa dî û ha holî yê camêrê camêrê goştî bînî yê fêkî bînî yê Yasîna bixwînî yê Quranê bixwînî. Alimê me çi nêv ziyaretê de Quranê dixwînin. Em ji li vê dê xebatê dikî xanê çêdikî em ji rê dikî ha wiha mizgeft em rê dikî mizgeftê li wê dê camêr û misilmana dixwin. Xêra miriyê me ser çavê min tu hatî xêrê Xwedê. Maşallah îro gel miletên hemî dera xerîb jî hatine bidê. Erê wellahî xerîb jî tên û lî şehrê dûr jî têne birê me erê wellahî. Ser çavê me tên xêrê Xwedê. Hûn gel xêr hatî ser çavan av gula Xwedê xêra hewe ji mezin bike. Bira tu çawanî tu Saxbî xêratin, canî xêratin niga sax be û ev erf adetê me berê 300 sal jî berdewam e. Em tên ser ziyaretê miriyên xwe ji bilî wê jî gel miletê me ji derve têne belkî hin însanê belkî 10 sal yek dû nedîtin jî. Vî xatira vê tiştê jî mesela yek dû jî dibînîne. Belê. Yani mirovatî me piştî qewettir dibe û dît be heçê yek dû nedîtî. Yani Bi sebeba wê qesê jî wekî dî jî têne bîranîna miriyê xwe ew diyê xwe ji bîr nakîne yanî wê xatirekê wê ew dîge jî pê dilê xwe ji pişkê pî rehet dikîne. Belê. Navê te bi xêr û tu ji kî malbatê bî? Ez malmelayê me ez gundikî me navê me Hemdullah û hingî sala em têne û hingî heta ji me dilê me mêne. Tifaqê huzûrê bide hewe. Heta ji me tê vê erf adetê ji me dewam kîne. Weke tiştên holî dibe yekitî, dibe biratî, dibe hevaltî. Yanî ji dinyayê de ji tifaqê çêtir tu tişt nîne. Ne ji xwe bi sebeba yekitiya gundiyê me xwe ji mirovatiya me ji. Vê piçe dî qewetê dixê min ê veng û me de. Gundiyê me lî jî ez gel hijwatî. Tu zanî çi rast hijwatî hemî xwendevan in. Belê waye rastî nexwendinî tu çi mala kê ji tu illeh tê cihê kitablığa te ew dî bimînî. Yani her kitabên her ew dî heye. Yê heyî ne heyî te zanî. Hete ew dî te pey dike belê. Botanê de gundê herî mezin xwendevan yanî xwendevaniyê va pêşketî gundigê me liye. Rast e belê eynî weriye nana tu çikêk malê jî yê her mijûne ew diyo. Aslında ez tiştê dî jî heye ti çare dî jî nînî yanî. Çi ti rê dî dî nîne yanî me ji berî vê tiştê dî ew dî bikî yanî. Tiştê meselen dî ew heye de ew ne dûre lê belê mecbûr in bixwîne. Û ji berê jî hesab tişta jî yanî her ew diya delê bê xwe pîj vê xistîne jî. Yanî hemî dera jî hene maşallah. Bilav jî birîne yanî belê. Tu her hebî û em spasiya te dikî. Tu bînî xêrê xweşî de û xatirê te be. Rehma dê te û cadê xêr hatin ser çavê me. Tu her hebî. Hebî mala ava. Tu çanî dayê tu baş î? Navê te bi xêr. Leyla. Xwişka Leyla tu çawa nî tu baş î? Sabî gel sabî. Xwe nîro hatine bide çi? Hûn hatine seyranê? Xweda hatine ele seyrana çi ser miriyên xwe ser ziyaretê. Bira Xwedê qebîl ke Xwedê selametî Gel sabî Xwedê ji te re. Rojê hewa îro çawa çû? Wala xweş çû baş çû gel xweş çû. Xweş bû. Xweda bila tu sax bî tu her hebî xwişka min. Xwişka min tu çawa nî tu baş î? Ser çava xêrê Xwedê hûn gel xêr hatî ser çava. Em gelê memnûnî hûn hatî ser ziyareta me Xwedê ziyareta me hemiya têk de qebîl kî înşellah. Navê te bi xêr? Navê min Xeyîc e. Xeyç roja heve îro çawa bû? Xwedê îro roja me gelek xweş bû. Hûnigî û xweşî û milet hemî tifaq hatîn vê dê. Em gelek kêfxweşî pî miletê xwe hemiya û hûn gelek xêr hatî ser çava û misafirê ji dûr û nêzîk hatî gelek xêr hatî ser çava. Xwedê ziyareta me hemiya têk de qebûl kî înşela. Xwedê Teala bigihîne destê miriyê me hemiya înşela. Saxbî tu her hebî spasiya te dike. Hemû tu ji ber min diravî tu kûvî. Gelek te dibîne la tu saxbî tu çawa. Gel te te hemû tu diravî. Ey wallah xwe dişta raz. Kî bçî dayê kom navê te bixê. Navê me Ayşe ke tu Hecî sibe. Ser çava xuşka Ayşe. Te îro roja te çawa bû? Gelek xweş bû başî. Xwedê Teala miriye hemiya efû ke Xwedê Teala cewab ke cinet. Tu sax bî. Tu ji kû dê hatî vê de xuşka? Wallah ji vê dê hatî me vê dê. Hemû ji vê dê ji gundî tu. Ji gundî hatî vê dê. Devila. Yani riya te ne were zîne. No no ne dîre. Devila xatirê te tu her. Xeyatî tu ji her hebî ser serê min ser çava. Yadê tu çawa nî tu baş î? Xwedê ji te razî be, Xwedê me têk de efû bike, Xwedê alîkarê hewe be. Navê te bi xêr dayika min û hêja û delal. Belqîs. Belqis. Xwişka Belqis tu çawa nî tu baş î halê te çi ye? Em baş î, Xwedê alîkarê hebe, Xwedê hebî bela ke, Xwedê ji qeza û bela xilas ke înşallah. Xwedê yardimçiyê hewe be înşallah. Tu sax bî tu her hebî. Dayika Belqîse tu ji vê dê yî tu ji kî gundê yî? Ez ji gundê Melî me. Gundê Melî. Belê. Tu ji kî malbatê nî hûn ji kî miletê ne? Em ji mala Şêx Silêmanî. Vay ser çava. Maşallah hemî çi an şêx in an melon in ne weye? Ewla şêx in û melon e maşallah ewla. Hemî jî xwendevan in. Ewla maşallah hemî jî xwendevan in. Tu her hebî tu gelê sax bî. Tu berê jî hûn dihata ser vê ziyaretê? Ji berê pî de her adeta me ev roja me em her têne. Eyvallah. Belê em her zeman tê. Ko besa peke vanê her xwedê te bî bela bikî xwedê alî karê te. Cem bijî we hûn çi dikî? Wala bije we hûn çi dikî ka jî çi ji te re bîje. Ka tu çawa nî tu baş î? Sax bî sesê min ser çava. Tu çanî tu başî? Me hûn dîtî wala em keyfxweştir bî hûn her hebî em spasiya we dikî. Xwedê me ji tu dîtî em gelek kêfxweş bî tu gelek xêr hatî ser çava hatî Xwedê te bî bela bikî inşallah. Sax bî. Navê te bi xêr? Navê me Asya. Xwişka Asya ev ziyareta îro milet tê vê dê, malbat tên, hemî çi de en hinde 5000 insan tên vê dê. Gotin û nêrînên te rojên îro re çi gin? Xwedê em keçikî heta nuha em tê vê dê û gel xweş e û keyfa me tê gê em têne ziyareta miriyên xwe em tên çîn ser tirba dixwînîne û em firavînên xwe tênên vê dê çêdikîn dixwîne em xêr û miriyê xwe li dîne û ey wallah. Tu her hebî tu gel sivace malbat hemî hatiye îro ne we hûn hemî hatine. Xwedê em mola şêx her molgê hênê hatî. Belê her molgê hênê hatî. Gava tu jî anî ziman min got gundiyê me dîtin tu kes neme hemî milet hatiye vê dê îro. Xwedê serê molê hin hemî hatîne û hin jî di dû hatîne her kê hinê hatî. Hemî hatine. Ey wallah. Wala tu sax bî hûn ser çava hatî dayika hêja delal. Xwedê te bî bela bikî. Xwişka min navê te bi xêr. Navê min Qediye ye. Xwişka Qediye tu ji kûdê hatiyî tu ser çava hatiyî. Xwedê ji te razî be. Ez ji Şirnex hatîme ema ez ji gundikî me. Tu ser çava hatiyî. Rojên te çawa dimeşê xweş ne xweş? Wala xweş e em tê serdana me yê xwaldî heça gembê serdana wa kêfxweşî giya ji berê de ye. Em tên vê de hema firavînê xwe çêdikê xwe û ser miriyê xwe dixwînî û jî em diçîne. Xwedê qebîl ke, Xwedê cihê we bêxê cinet, Xwedê tifaqê bide hûn her hebî. Xwedê şa razî be. Xwişka min tu çawa nî tu baş î? Walla rihê asabûn gelek xêratî Xwedê xêr û xweşiyê bidê inşallah. Navê te bi xêr? Sal navê me Emîne. Xwişka Emîne hûn tê vê dê sebebiya tê çi ye ser? Em jê salê cagiya vî vê rojê de em tê vê dê ser miriyê xwe ji xwe re xanê çêdikî çi niqunê tên xwe havalên xwe mavên me hemî aîla me ne li va de Xwedê Teala xêr û xweşiyê bide hûn gelek xêr hatî Xwedê alîkarê hewe bî. Em Silopî hatî. Xwedê cana em tê cana em nayê. Tu ve çend cawa hatî vê dê şinga tê bîra te yanê? Rastê çar ca em hatî. Bica xweş e nexweş e nêrînê te çi Hemî mavên me ne hemî xweyê me ne. Gelek xweş e. Maş Xwedê Teala her hûlê xweşiyê bide înşallah. Xwedê Teala tifaq û huzûrê bide, Xwedê xêr û xweşiyê bide. Xwedê alîkarê hewe bî înşallah. Ser û çavê hewe sax be, Xwedê alîkarê hewe bî înşallah. Şama tu çawa nî tu baş î? Sax bî ser çava xêr û silamet. Navê te bi xêr? Navê min Wedîe ye. Xwişka Wedîe roja te îro çawa diçe xweş nexweş? Gelek xweş î. Erê wala. Tu ji kû de hatî xwişka min? Wala ji vê dem gundikê me lê hatî me erê. Ya en nêzîk tu hatî nexwe tu lingê jî dikarî biçî malê. Erê rast e wala. Yê xerîbiya duyê em rebenê Xwedê hatine hema. Xwişka min Silopiyê hatiye em Cizîrê hatine. Hemî miletê yekî ferqa me kesî nake. Hûn gelek xêr hatî ser serê min. Xwedê ji te razî be ser serê min gelek xêr hatî. Tu her dem tê an tu îro? Xwedê em her dem tên. Em vêdên em her dem tên erê wala. Erê wala. Tu ji gundikê Melê an tu ji derdî? Wala ji gundikê Melê me ji vêdê. Tu ji kî malbatê tu? Em dijin malbata me dijin mala Mela Elî. Belê. Hemî melone û xwendevane elhemdulillah gundikê Melê nexwendî nîne zaten hemî jî xwendevane ne were? Ey wallah hemî jî xwendevane şikir elhemdulillah. Xwedê ji te razî be ser serê min. Hûn jî gelek xêr hatî. Ser serê min Xwedê ji te razî be ser çavê min. Xêrê Xwedê. Te li pişma xwe veşortiye. Xwedê vekîle Ka tu çawa nî tu baş î? Wallahi sax bî ser çava. Navê te bi xêr? Navê min Leyla. Xweşika Leyla roja te çawa dimeşe xweş nexweş? Roja min gel xweş bûre. Ez zane îro heqeten jî. Dema mû hevalên xwe, hejîkiriyê xwe, gundiyê xwe holê mû dibîne. Rojên holê dibin roja wesîla tifaqê, wesîla yekîtiyê, wesîla biratiyê. Nên hûn her hebî. Belê rast e. Rojê gelek xweş e. Roja dîrokî ye rastî. Ev yanî ne li bîra me de ba bapîrê me jî hatin û em jî hîç ser ew dîga wan dewam dikin heta îro. Yanî gelek tişta xweş e. Em hemî yek dû dibînî lê vê kevîne. Ji gundikê hatiyan tu der. Belê ez ji gundikê me lê xwe xwe me. Dayika min a hêja û delal. Navê te bi xêr. Qudret. Dayika Qudret tu çawa nî tu baş î? Sîdar. Wellahî rihê ew sax be ser serê min ser çavê min. Xuda ala hewa qedîm bike, Xuda ala alîkar be înşallah. Dayika Qudret ve çend sal e tu tê vêdê? Ve gelek sala dayê. Hê em zarokî, em li Iraqê û em hatine here û em têle niza çend sala. Aha welî em te zarokî em hatine. Tu çi da Iraqê hatî dayika min? Em Duhokê. Duhoka Dastina. Wey tu xêr û silamet ji Duhoka Dastina heta gundigê melê tu ser çav hatî dayika min hêja û delal. Ewa bî bela bike dayê Xwedê îmanê qaîm ke. Xwedê ala çêke dinyayê çêke înşallah. Eh. Tu her hebî tu gel Erê wallah. Tu saxbî bira tu çawanî tu Allah saxbî ser çav bira xwe xêrê xwedê. Hûn gelek te xêr. Navê min Seîd e. Bira Seîd çawanî tu başî. Elhamdulillah saxbî gel baş e elhamdulillah gel baş e tiştê holê ev 300 sal e baw bapî me ji ser vê tiştê vê çand û ve û gewayî geleneke miletê me dike her sal heyva kîmê pêşema ewil em ê bêne ser ziyareta xwe serdana miriyê xwe em bêne û camêrê me ser xwaringê bide Qur'angê bixwîne nimîjgê bike duagê bike wey îdegê wey ew dî gelenek ya me Kevin de pê de heta niho ema ser dewam dikî. Tu her hebî hûn gel sax bê spasîya te Xwedê tifaqa huzûrê bide. Amin inşallah hemî kesê hemî cem. Ev çi ye tu çi? Ew tev ne. Heme. Maşallah tu hemî de holê. Hemî tişta welî çêdike. Te çêkiriye? E. Tu çi çi çêdikî welî? Pîtayî. Hey divê navê te bixê. Maşallah çi çengê te îro Navê te bixêr dayika min. Miryem. Dayika Miryem, roja te îro çawa bûrê xweş, nexweş? Bûrê hema xweş e tu nabînî Xwedê ava kir înşallah. Hemî xwe xwe danin û bûkê min el dûre min û cindkê min el dûre min û hemî ha ha Xwedê ava kir ev hemiyê min in. Tu sax bî. Tu her hebî Xwedê her zîde bikî û Xwedê rehetiyê bide dayika min. Ser çavê min, ser serê min. Gel sax bê spas. Alîkarê heve be Xwedê. Sax bê spas. Ser serê min, ser Ser çava dayê xêrê Xwedê. Dayê tu çawa nî tu baş î? Ser serê min ser çavê min xêr û selamet Xuda bî bela bike Xuda. Çi bav çûlî dayê kam e? Wala min çî mal ez ku. Hî zû ye wan e? Bone zû bi ne zû bi hemî çî. Ey wala. Tu yê xwe dayê pişta xwe û tê biçî ne weye? Erê Xwedê. Tam çanda Şirnexî, Botanî, xeml û rewş û em bixwazî lê bigere ya te ye dayê kam e? Adeta me ev e ez ku. Ehlaqê me ev e. Ey wala. Va tûrgên heda. Me kî mezin kir û kî mezin nekir ne weye? Erê Xwedê. Me zarokê xwe li tî de mezin kir, me şîr danê me mezin kirin, me anîn jina me jin anîn jê re ew ji xwe bikin xweyê zarok û ahî em saxî û em wil ey welleh. Xwedê Teala te ji qedema neke, Xwedê Teala hîs pê te silametî û huzûrê bi te dayê kam ne hêjo de. Xwedê me hemiya têk de efû bike û ser xêrê be hûn gelek xêr hatî û ser çav hatî. Tê biçe biçî kû dê? Welleh hemî çî mal. Gunde. Tê lingê biçî. No la min erebo çî. Ey. Nêzînke jî belkî hûn lingê. La em lingî no çî no ye ez kur. Ereba zarokê me heye hemû me dibin û me tînin û. Vake zemangê tu ji vê de de te xwe berdi tu ça cifane gundik ram û navyan û avyan û. Hemî dewa tu digerin ne wez? Belê Xwedê comê nidigerin. Heçî gundê we biyo digerin. Tu jî vana da gerê qey ji xwe re. Xwedê em neçûne em rastî gelê naçî na wele. Hema li dûrê gund em li dûrê gund xizmeta me li dûrê gund. Debla tu sax bî em wextê te nastînî xatê te dayika min hêja Ser serê ser çavê min hûn ji gelê xêr hatî û ser çava hatî. Sax bî spas. Çawanî tu baş î? Ser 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 çava hûn gelê xêr hatî. Sax bî navê te bi xêr? Nûredîn e. Helî bê? Nûredîn. Birayê Nûredîn roja te îro çawa diçe? Hûn her sal tên vê ziyaretê ne wê? Belê em her sal vî demê salê têne. Ji gundiyê Melê. Yanî sev çi hûn tê vê dê? Her sal demê em tê ser ziyaretê bi demê çilûbirînê, bi demê razo, demê beryo, demê kedo ji derve em têne vê dê yê Quranê bixwîne, yê ji xwe re heywan yê bîne şer jî bike. Piştî hingê yê firavîna xwe xwine û yê nimîja xwe nimîja xwe kê firavîna xwe xwin û îşê we xilas be û yê ziyareta xwe temîn bikine, yê sînca xwe çêkin û her kes yê çi mala xwe. Siba heta îvaro vê dê ne mala te. Siba heta îvaro hin tê vê vê demî vê newê ji ber hemû tê vê dê bêhna xwe veke, yê keyfa xwe bike, seyrana xwe bike, yê hevdû bibîne, ji derve ji têne ji derveyî welat ji milet qesta me dike. Dewlet û hûn her hebî. Û tu her dem her sal tê an tu îsal tê nêwatî. Hingî tê bîra me ez tê me. Hingî tê bîra me. Yani adet ya genel gundiyê melî her sal dibe bên yanî. Pitînê her sal têne. Heta tê hingî tê bîra me ne ne nesekinî. Li temaşevanê jî hîj em digerin ser ziyareta gundikê Melê. Çend dayikên me, xwişkên me, birayên me, gotinên wan, nêrînên wan em ya îro distînî. Ka tu çawa nî, tu baş î? Gelek sabî hûn gelek xêratî ser çavatî hûn çawa? Navê te bi xêr? Navê min Xurbet e. Xwişka Xurbet tu ji kû dê hatî vê dê? Ez ji gundikê Melî xwe me, ez miletê vê dê me. Ev hingî sal ev diya me ya ziyaretê ji ev diya bab û kala ne dimîne. Em ji têne kevnariya we dîroka kevn e. Gelek tiştê taze miletê dûrî nûzikî te li hev kom dibine û pirsa yek û du dikine û tiştê gelek taze ye. Sal diçe salê rojê holê mû hev bibîne gelek xweş e û taze ye. Belê belê tiştê holê kêmastî ne li hemî dera ev de zaten her derî zane dizane vê salê mehê vê vê mehê de vê rojê ya ser ziyareta me ye û kengê bên ser çava bêne. Tu her hebî tu gelek sax bî. Bi cor roja te gundê çawa dibûre Tu paza xwe dikî, tu raza çê razên te hene. Roja te gundê de çawa dibûrê gelo? Xwedê gundê me ji xwe ne gunde merkez e û beldeya jin e yanî û ez ev xanimî me je ya malê me min raz û paz jinî ne zarokê min çin min mey tebê tên ez ji wa pêk tînim. Lê jiyana gunda ser raza û paza ne weye? Belê ser raza û pazan e ser kewzanan e û ser divsê çê dikine û heywana xwe dikine û Çend dore û hema welê dibûrê jiyanê. Gelek sabî hûn gelek ser çavatî ser gelek sabî spas ke ji. Ka tu çanî dayika min? Wan başî. Wele tu xêr û silamet îro hatî. Ser rozî be. Navê te bi xêr? Ve navê min Xeyce. Wellahî dayika Xeyce te qenc ki tu îro hatî vê dê. Ser rozî be Xwedê. Roja te îro çawa bî xweş ne xweş? Gelek xweşî em hatî ser ziyareta xwe em hatî Serdaniyê miriyên xwe, dêbabên xwe, dêbo diya me, boyê me, bo pîrê me, bo pêkolgê me, hemî kesê me mirîne nê vê ziyaretê re ne. Salê neqilge em têne ziyareta wa, em têne ser vê ziyaretê, em hemî vêk re têne, xweşî nexweşî em hemî vêk re ne. Mo sed sala ser vê dinyayê bi mo şêvgê mêvanê qebristana girane em ê mêvanê wa bîne. Em jî mêvanê wî. Xwedê Teala me ji rûyê spî sewade bibe. Xwedê Teala me jî xwe îman sewade bibe. Em ji zûvanê vê dinyayê nebî. Roja em bimîrî em xwe îman bimirî. Em hemî xwe îman sewade biçî. Xwedê Teala cihê wa ji xweş bike. Va qemiriyên va qebristana. Xwedê Teala derî û dergehê cinnetê li wan veke. Xwedê Teala vê xêrê ji wan re mezin bike. Roja qiyametê rê dane ser serê şihîna wa. Xêrê wan mezin bike çi kesê hatîn vê dê ser xatirê vê ziyaretê va miriya va tişta. Eyvallah Xwedê Teala. Xwedê dawê te qebîl ke tu hevî dayika. Xwişka min tu çawa nî tu baş î? Razî bî ser çava Xwedê xêrê bide te. Navê te bi xêr? Navê min Zehra. Xwişka Zehra roja te çawa borî îro? Xwedê baş û xweş û yên ji beriya salgê ji me nedîtî du sala ji em hemî têk de em ê ku dû dibînîne em hemiya eyvallah keyfa mûtê tên Şirnex tên ji Cizîrê tên. Hemî çi tên em serdaniyê dikîn em çi rexê ku tê û xwarin û vexwarina xwe em têk de çêdikî û dixwîn û vedixwîne û aha welê hingî pêncşem tên ser ziyaretê lê hingî sol hûlî ye. Eh lê hingî pêncşem têne ser ziyaret û miriyên xwe û welê. Tu jî ji gundgê me lê hûn tu ji ser? Ji gundê me. Ez jî ji gundê malê me. Hûn gelek xêr hatî hûn xêr biçî Xwedê şeha razî bi. Xwedê şeha razî bi gelek spasiya hewa jî dikê hûn gelek xêr hatî û xizmet te û lazimî ge. Wastê yan tu newast ev ko kor bor malê ev ko mêvanê te hevî hemî çi. Ez hingî dibîni. Mal vê hindê. Ez hingî dibîni on çadane destê de on qoçxane on hemû he îşî hemî tu dikî. Ev îro sira te bî on hemû te pête dişixulî. Xwedê vake jin dike keçik hemî gêre dikeve ser milê me. Bene de bene ezmane ew jî hemû hemî îşil te dikin û dayê Rabbenê dayê ku te nemo îş te re. Ama welê Xwedê em ji piçkê heyecanlî le qarşî em ti zo ne me hûn nedîtî lê me li televîzyonê de hûn dîtî bûne. Wala ve sê çar saet em ê vê de hemû hingend bînî tu dibezî tiştkê. Wallahi co. Betal nemoy hoye em pê ti şixulî tu yî. No wallahi. Xweda jo kî. Xuşkê me ên dijî şixulî ne em wê jî bijî ew he awirot dime Xwedê nû me yoxun baximê re de. Ey wallahi. Xwedê şahar. Em hene cihulê henek dikî temaşevan bikenin keyfa we bêge hemû ne ele xemgînî bin. Ay wallah mexsa te pola xemgîn ji mû çênabe. Ay Xwedê mû bona hegî welê bimûne ko se jiyana xwe bibûrîne. Bona her mû vê an hevalê xwe mutsuz ke an mû vê xwe xwe ban her êk vê bêkê bikenîne wane. Ay wallahî. Bê hîzane hîzane wey lê bilek lê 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 û hîzane hîzane wey can merhemê canê zira belkî sana ay lê bilek lê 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 zira belkî sana wey can merhemê canê wey tebnextê qîzane wey lê bilek lê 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 tebnextê qîzane wey can merhemê canê. Bê kenifaniyê tara ay leblek nê lê lê kenifaniyê tara hoy can melhemê canê taska gurovara hoy leblek nê lê lê taska gurovara hoy can melhemê canê hoy mel serkinê şara hoy leblek nê lê lê mel serkinê şara hoy can melhemê canê. Bê temaşe min ji delal em dengê botan ked û xebatê xwe gundîgê melî ser ziyaretê ne. Çend dayikên me hatîn vêrê nêrînên we gotinên we em ê bisînî. Dayê tu çawa nî tu baş î? Walayi min ruhê hewe sox be Xwedê we karê hewe be Xwedê hewe bêbela ke dayê Xwedê hewe bêbela ke Xwedê emrê hewe dirêj ke Xwedê Teala karê me hemiya bî inşallah. Dayê navê te bi xêr? Navê min hema navê min nevêje. Navê dayika min çi bî? Gundî û cîran dibêjin Zînê ye. Rast e. Eyv. Wey dayika Zînê tu her hebî, tu gel sax bî. Belakê Xwedê alîkarê te be. Dayika Zînê tu ji kî de hatî vêdê? Xwedê ji Silopiyê hatî vêdê. Qedayê dûye riya te wala. Xwedê qedayê dûye has mecbîr. Tu ji gundê Melî bî yan? Eslê xwe ne ji gundikê me li me ez îro gundikî me ez ya gundikê me. Belê Xwedê silametiyê bide huzîrê bide te. Amîn amîn bide me hemiya ji. Tu gel sax bi. Xwedê te bê. Bija rojên heve çawa dibore? Bo çar bore awalê li bore tê û dibes bê evar û bi sehar û em jinik xebatê ve mijîlî û îş û karê malê ve ha Xwedê eve îşê me. Hema korubarê malê ye. Xwedê korubarê malê ye tiştê dî nîne. Ne xilas dibe ne dizim. Xwedê ne xilas dibe û ne mo zalim o çi jî kir û dihere vê bike û vê bike û tune. Rast e. Xwedê divê. Tu sax bî tu her hebî tu gel sax. Belakê tu ji gel xêr hatî û ser çava û xêrên Xwedê tu hatî. Dayê tu çawa nî tu baş î? Xwedê şa razî be Xwedê îmanê xwe im ke ser çava hatîn xêrê. Navê te bi xêr yadê? Navê me Helîm e. Xwişka Helîm tu baş î şila? Elhemdulillah Xwedê şa razî be hûn gel xêr hatî ser çava hatî xêr û silamet Xwedê hebî bela bike Xwedê. Xwedê ji korê her roz bîne. Her sal tê tu an tu ê sal tenê hatî. Belê ez her sal tê me. Belê mala mal şir em her sal tên vêdê ser ziyareta xwe ser ser mirî em şir nexotîne. Belê em tê serê miriyê xwe dîne xêra wel dîne. Mehna hatina vêdê çi ye? Mehna hatina vêdê wela em tê xêra xwe şoret kîne sera wel dîne. Em xêra xwe şoret kîne ma em ê çi kîne em serdana we dikîne em ewqas. Eyne Xwedê ev bela bike. Xwedê alî karê hev inşallah. Hûn ji gel xêr hatî ser çav hatî. Xêr û selamet. Ka tu çawa nî tu baş î? Başim saxbî Xwedê we gel gebey lê şivan gel xêr hatîn. Saxbî. Navê te bi xêr xweşka? Evîn. Xweşka Evîn tu ji gundgê Melê hatî? Belê ez ji gund Şirnex hatî me em eslê xwe gundgê ne be. Belê. Seb çi hûn tê vê de Em seb miriyê xwe li têne ser em tê ziyareta wal dîne em têne xêra wal dîne em Sero êkdûl dînem, êkdû no mirovê êkdû se êkdûl bînîne. Wayê xweşî gem hemî çinê êkdû ser êkdû bibînîne ya. Bi wê qesê ji ew ji mehnowê ji gel heye xweş ji wê qesê jî. Sadece ya min dîtî mesela wey mîhrîcan ye bes tu dengbêj û filan tunîne bes Quranê dixwînin, ayata dixwînin, Yasîna dixwînin, ser miriyên xwe. E ser miriyên xwe em ayatê xwe li xwînîne, Quranê xwe xwînî, Yasîn û dewrê xwe li xwînîne û cû em xwarina xwe li dîne. Belê. Tu her hebî û tu ser xêr hatî ser sera, ser çava xêr. Navê te xêr xweş. Navê min Gulê ye. Xweşka Gulê tu baş î şila. Saxbî Xwedê şeraz be hûn jî gelek xêr hatî hûn çayên baş î. Wallahi em jî digerênê milado. Ca me jî gamê ni dayika xwe Zînê ka çawan î hûn baş î şila. Saxbî Xwedê şerazî be îşilla Xwedê. Dayika Zînê çi yê te? Ji xala min e. Ez ji bîme bîka wa. E. Wallahi ji dayika Zînê camê tu baş tu tu erdê ezmanan nabînî. Aynen. Wallah hemî çi ji we qe baş in. Em biçî Silopya me mêvanê dayika xwe Zînê bî. Ey Allah geli baş e. Ne baş e? Belê wallah baş e. Xwedê şa razî be hûn jî geli xêr hatîn. Ev keçika te? Ey wallah ev keçikê min in. Navê hev xê, navê te çi bî? Ev Asya, ev Sarya, ev Avzem e. Avzem, Sarya, Asya. Ek xelkê ek dê ye. Nebe Xwedê Teala huzûr û tifaqê bide heve û hûn her hebî. Gele saxbî Xwedê şa razî bî şila. Xwişka min Xwedê rehetî bide. Gele saxbî Xwedê hûn gele xêr hatî ser sera ser çava hûn gele. Ser çavê min xêr selamet ser serê min. Belê temaşevanê jî hêjî em digerin ni dayikên xwe, xwişkên xwe, birayên xwe çend nêrînên we gotinên we em disînî bi wan bernameyek welê xweş û dilê hev em bin. Belê temaşevanê ji em dengê botan ked û xebatê xwe gundîgê melî ne. Gundîgê melî jî ez derdê û nebîne hemî xwendevan in, zanan e, nivîskar in. Tu bijî çi oliyên xwendevaniyê de gundîgê melî hene. Û birayê me Evdirezaq me îro vê de dît em gelek keyfxweş î tu her hebî û ez derdê te nebîne. Sabî spas hûn gelek xêr hatî ser çava. Em ji xebatkarên Dengê Bota silav dikîn û ajansa we. Ev qasî 650 sal e ritûelek em bîjî dînî, motîfik dînî ama aynı zamanda civakî miletê me yê gundgê melî kîl kû derê bi cotmihê pêşema serê cotmihê herkes li vê dê kom dibe ji bo miriyên xwe heywana ser jî dikin û Fatih û dua Yasîna li ser miriyê xwe dixwînin û jin û mêr hemî li vê dê komatî hev re xwarinê dixwin. Yanî ev 650 sala ev ritûel yek salê tinê ji navbeyn nedayînê her tim dewam e. Tiştekî wek cejingê zêdetir e li ba me ev ji ber çi ji bo ku Kîl kû derê bi vê rojê li vê dê hazir dibe. Ev miletê hûn dibînin nîvê wa belkû ji derveyî gundgê melî tirûnin ama îro hemî li vê dê ne xwarina xwe hev re dixwin. Misafirên ji derve tê em wa ji hewînin. Vî şeklî 650 sala ev adeta me dewam dike. Tu sax bî em spasiya te kî dîtina te û. Tu her hebî birayê. Sax bî spas xwe ji ser çavan. Bira tu çawa nî tu baş î? Sax bî spas hûn ji xêrê hatî em gelek kêf xweş bî dîtina hewe em mala hewa vo gelek spas. Em jî spasiya te dikî te bankirî me em anî vê dê û vê roja holê xweş û geş hûn her hebî. Dîroka vê dê kevnoriya vê dê ve 650 sal e û heta niho dewam dike. Belê. Ya gura bav û ben bapîrên me dibîjin ji ber 300 sal ev dîrokî de heye. Ji her cotmehê sêyê pêncşemê pêncşema pîşiyê serê heyî vê del bijin têne qedîm de ev heye bo populîter me bijine ji xwe. Em dijin niho dayê ku ciwan û xwişk û birayên xwe hemî têne em têk de yek dû dibînine hin ji Almanya têne hin ji Kurdistanê têne em em ji keyfxweşî bidîtina we ji xwe em bî ev organîzasyon her dike ji belediya me dike. Em ji gelek keyfxweşî bî vê xizmeta he em bila jir bîne em ciwanê we hejid em keyfxweş dibî mola hewa we. Tu her hebî em spasiya te kî tu hûn her dem li keyf û xweşiya de bû. Ey la mola hewa va gelek spas her hebî. Spas. Mamo tu çawa tu baş î? Ez spasiya we tê kekê Mihembe hûn ji xwe ekîba xwe ve hûn xêr hatî. Îro rojê dîrokî ye û ev çendî û çend sal e urf û edetê me yê vî miletî yê vî gelî û her meha cotmehê serê heftiya vê mehê ev kar û sinetê me em tê vê dê ji bo wê miriyê xwe û ji bo wê xelkê xwe miletê xwe ez ji Ameda Rengîn hatîme tevil bûyîme. Ez eslê xwe gundikî me lê belê ev sih salê min e li Ameda Rengîn rûnî dike û ez dîşa bijê hûn xwe û ekîba xwe ve hûn xêr û selamet hatî. Ev roj me teva pîroz û mibarekî be. Xwedê ala xweşiyê û keyfxweşiyê bide me hemiya. Xwedê ala huzûr û îttifaqê bixine vî miletî de. Xwedê ala me ji bindestiyê ji derbixe înşellah. Ez spasiya we dikim hûn gelek xêr hatî. Ser çavê me wê xwe witî. Sax bê spas xatirê hewe. Ser çavê me xêrê Xwedê xatirê hewe. Ser çavê me. Vê neharê te hev negidanî hey nar hey nahar naramên Vê neharê te hev negidanî hey can hey cahan emrê min Avde avde hêlanî nar hey nar naramên Avde avde hêlanî can hey cahan emrê min Nexşê ecem serdanî nar hey nar naramên Neqşê ecem serdanî can hey can. Xwişka min tu xêr hatî. Xwedê xêr bide hûn ji xêr hatîn. Tu çawa nî tu baş î? Sabî xwedê şer razî be hûn çawa nî hûn ji xêr hatîn. Sê birayê xwe. Hûn ji kî de dine xwişka hêja? Em ji gundikê Melê hatîne. Hatine hewayê vê de sebeb çi ye yanî ser çi hatine? Ev gelenekî ya me ne em hengê. Em xwedê de ne heta niho ji biratiya me de têne. Her demê hûn têne? Her dem em têne. Hevilê pîrga xwe em te em hevilê diya xwe hatîn niho sira me ye em niho têne. Hûn jî zarokê xwe vê cih hatine? Zarokê xwe jî em tînî. Bila ev edete he holî di her dem berdewam bike. İnşallah he devam bike bila zarokê me jî devam bikin hiç. Bila bila Xwedê huzûrê bide, tifaqê bide. Rojê hewe îro çawa çû, xweş, ne xweş? Xweşî, gelo xweşî. Xweşî. Hevalê hejina vê çi bî? Cîhane jintiya min e ew jî. Cîhan em hatî vê de cîhan Rabbî çi xwe do vê de he. Ew ku qe ez Ew ji qez bireve ez ê xilas bibim. Ne dîsa min röportajê. Xilas nabe vê dew çend hûn Xwişka Cîhan te ji wê dê ma tu kûvî tu revî te xwe da Nala ne kûvî me lê eş mava nareve em hiş mava jî dikî. Tu ji kî miletê Ez ji kirûn hatî me vê dê e. Wey ser çava tu ji kirûn heta vê ser sirê birayê xwe. Ser çav sabûn ji Zaten kirûn jî nêzîkî hatî. Ev venê rê vend ku biçû bê. Hûn ji xêr hatî ser çava hatî. Ser çava. Roja te çawa çi xweş? Gelo xweş e. Gelo xweş e. Misahê vel vê dê me firavîna xwe xwaye û me çaxa xwe vexwaye. Gelo xweş e. Malbat hemî hatiyan? Xule em hemî aileyê. Hemî malbat ke. Em ê nû xweş hemîşka sax. Hemiya bigêne. Piştî me tu girtî em hemîşka. Hemiya jî bigin gelo xêr hatî ser çava. Yadê tu çawa nî tu baş î? Te razî be dayê Xwedê te vî delal. Dayê kam li hêja û delal tu ji kî re tê holê? Xwedê û pêxember te razî be Xwedê ez ji gund tê ez ji mala me. Tu xêr û silamet hatî tu ser çava hatî dayê kam e? Pêxember te razî be Xwedê îmanê. Roja te çawa dimeşe îro? Roja me pane elhemdulillah Xwedê Teala hewlê dayî me. Nede min kurê me. Ne dayê ne heçî ser me heçî me temaşe neke kes me nabîne. Yê me temaşe bike wê tinê me bibîne. Navê te bi xêr. Te inşallah Bedriye. Bedriye. Tu her hebî dayika hêja û delal. Te razî be. Roja roja te xweş e, ne xweş e îro? Xweş e gelek xweş e. Elhamdülillah hemû hatî here. Belê. Xwedê û pêxember ser. Hûn çima tên vêdê ser çi hûn tên vêdê? Em têne a ser miriyên xwe zor evên me zor yên me mê me hulqê me hemî bo piyên me hemî li dê va dor hem ji tê ser. Tê serdan ser ziyaretê be. Ey wallah Xwedê û pêxember ser. Ji çiro tu xweş beqe me vet şê dayê kom e. Ne belkî xel me bibî. Xwedê dayê hin kezeba keçê hestiyê spihê kunga derziyê gunehê wê nîne. A siba pêşerojê em hemî kevtî ser dilovaniya xwe fitraf ke vîdeo ke ew ti nehatire ji me re dimîne. Xwedê û pêxember ser. Ev hevalê hêja got ne xwî ve ew ê ez qeherandin ew ê çû pişta xwe da me. Li me ez ê xwe hetikîne ez rebenê Xwedê. Xwedê ez ê niha xweftina wê xwe jî bisîne. Xwedê îmanê bi te Xwedê helgê te xweş kî înşallah Xwedê Teala hebî bela bikî Rebî. Belkî hemû şevanên jem dengê botan ked û xebatên xwe em bajarê Şirnexa rengîn Gundigê Melî ser ziyareta wê em hatine dawiya bernama xwe. Gula Botanê yek ji Şirnex e. Çiyayê Cûdî xwe daye rex e. Ava jiyanê ji bin dizêtin. Sed xwezî wan kesa û yê jî vexwe. Em Gundigê Melî îro hatine dawiya bernama xwe. Pêşerojê de gundê diyê ci de, zozanê diyê ci de, Bajarê diyê cida, dîsa mêvanê mala hewe ne, silam û rêşa ro xatirê hewe.